Silav cemaet hûn çawan in? Hûn hemû bi xêr hatin. Ez Zeîm Xelat, qutabiyê endazyarî Naft Zankoa Zaxo. Li destpêkê min divêt her kesek ji we xwe bide te nasîn. Ez Layîn Feq yek ji xwebexşên vê tîmê. Navê min Lêlyan Milhim, ez qutabî me li Zankoya Duhok. Navê min Sekvan Silêman e, qutabiyê Zanîngeha Duhok im li Kolêja Zanistên Mirovayetî. Ez Hêjvîn im, yek ji qutabiyên pola duwazdeh amadeyî. Ez Dilgeş im û qutabiyê pola duwazdeh amadeyî me. Navê min Herjîn e, ez qutabiya pola çwarê amadeyî me. Navê min Corcîna Hemed, ez qutabiya qonaxa şeşê amadeyî me. Ez Liyas im, pola çarê îdadiyê me. Ez îro hatime vê der ku karekî xwebexşî bikin. Bi harîkariya darayî ya Dezgehê Rewange. Wekî hûn dizanin projeyê me palpiştiya darayî ji layê Dezgehê Rewange ve hatiye kirin û projeyê me pêk dêtin ji sê pêngava. Pêngava yekê em dê rabîn bi çandina hindek dara temam û piştîngî em dê rabîn paqijkirina seda Badirê. Me hemû keresa dabîn kirîne çawa çawa nîne. Roja duê jî ya projeyê em dê rabîn bi danana hindek mastava. Temam e. Wekî hûn dizanin hindek tiştê dimayînin divêt em çîn bikirîn û diçîne cihê xwe min cih jiyê destnîşan kirî hola Badirê bîrewerî ye. Min ew cihê destnîşan kirî çunkî ew cihe yê xelkê Badirê hemû ye. Bîreweriyên Badirê li wê derê têne kirin û cihekî giştî ye. Ji ber hindê min ew cihê destnîşan kirî. Dosto cihê me yê bi dilê te yan na? Cihê me gelek bi dilê min e. Bez Serî çar heyvin em li hêviya vî vê rojê bûn. Çar heyva de gelek hevala pirsyar kir ka dara li ber derê me jî bişînin. Tamam. Wekî min gotî me dara zeytûnê ya destnîşan kirî. Êk jê bo avê geleka baş e. Tamam. Îstîfadeyê jî heye. Du jê berhemek jê têtin. Tamam e û xelkek me cihekî destnîşan kirî ku xelkek çavê xwe bide tê. Fe me 35 darê tey. Tamam e. Sîh darî dê li wê derê çînîn û Pêşdarê dî jî hindeka dil ber derê mala çînî. Temam e? Ez bin wisa xweş re heke yek şo mişkîlek heye bila bêjitin yanî pêşniyareke dîtir çekê wisa. Durist e normal ha? Temam. Me mastaba iş asinî çêkirîn û dû jê binê me kiriye çimito yanî kes niqaritin kes neşêtin wan bîte derê. Ji ber hindê yanî wekî min gotiya divêtin tiştê me yê mukum bit û cêgîr bitin ku heta du salê dî sê salê dî xwe bigirêtin. Me destgur kir heyn û me Kîskêt gilêşî ji mêtîne. Wekî hûn dizanin me Sedda Beedrê ya destnîşan kirî. Êk jê ji ber ku Seddeya xelkê Beedrê hemû ye. Her wesa me tiştekî dî jî yê kirî. Min li ser platformên sosyal medya xelkê Beedrê hemû yê pêhsandî da ku yê hez li ser xwebexşiyê hebitin û bêt wî cî paqij biket ew jî bên digel me beşdar bin. Temam cemaet heke kes ji we çû pisyar nînin da dest pê bikin. Me du qazme diviyan û sîklêt heyne. Çar sîkle jî bûma. Çi dî cemaet birine van dere heke tiştek ew jî dê peyda bitin. Lapkê çimentoyê. Lapke tamam tamam. Lapkê çimentoyê me neyne. Û çi dî? Lapik lapik lapik. Yani ji bila zêde bûn çêtir e. Tamam ez ê çar destet lapka jî çimentoyê tamam ha. Û digel lapkê dî jî ev yê şolî. Tamam. Bila ew 15 dest bin. 15 destet lapkê şolî. Ewan a. 12 tê dana? 12 tamam. Bes Seyda ka heqê me kir çend? Bo me li ser qaymekê min ser tamam e? Ser westakê. Biraw çend? 50. Tamam. Gelek memnun bû te. Spas. Azî keke beca. Çawa. Cemaet ew me tiştê mayîn me kirîn û dênoka berev bingehê laliş biçîn. Tamam ha. Em diçîne wê derê. Û der jî me dikirîn ji dewokê. Me peyda kirîn lê li wê derê ne. Û bi dest çolê xwe bikin. Tamam hazir in? Hazir in. Ekîd. Tamam cemaat وش ورد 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 وين نقل بله وكيون زان الفيدر الفيجي تمام ام داري تدخل فيدر تشين في صحيح. Me ev cihê destnîşan kirî ji ber ku ev e cihekî giştî ye xelkek hemû mustefîd e jê. Wala bi edrê ya bîrewerî ye xelkek vê derê amadet bitin. Ez bînim hem di ciwaniyekê de te vî cihî û hem mifayet wekî gotîne aborî, jîngehê gelek mifayet tu zanî. Tamam ha? Tamam. Da dest pê bikin. Lawîn tu kabram û yekî ji meatê jî bê. Ema û her şar. Durist em? Ez û Dilgeş û eva em jî dibîne gropek tu gel. Tu Dilgeş û Herjîn û Seydayê Elyas grop bin. Çend Fatıma? Demê cemaetê behs kirî ku meşrûekê wekî vî wê hey ku dê rabin bi çandina daran û paqijkirina Beedrê. Me tifaqî digel rêveberê Qa'a Beedrê ya bîr û bawera kir. Ku me pêk kir ku me em dara li vêrê biçîn û berê xwe bideynê. Me ev ciha jî hilbijartiye ji ber ku ev qaa ya Beedrê ya bîreweriya ye çend helkeft û tazî û bîreweriyê di Beedrê di vê derê têne kirin û. Cihekî minasib e ku her minasib e ku hebîtin ku xelk tê te vêrê. Ji bo bi tir ciwaniya sirûştê deverê ye. Başiya vî projeyê di wê çendê de ye ku hem genca lêke xirvekeyn û hem mifayekî bigehînine komelgehê xwe. Me dixwest ku em genc Taybetî qutabî em bibine pêşeng di vî biwarî de ku da ku xelkek bizanibit ku genc ê dikarin şûla hemiyê bikin, karê xwebexşî bikin. Ev yekemîn car e ku ez karê xwebexşiyê dikim, bes karekê gelekê cêwaz e û hestekî gelekî xweş e, yanî li dev mirovatiyê peyda dibîtin. Giringî ne di wê çendê de ye ku her karekî mirov bike dahatekî bi dest ve bînit. Û rastî jî ez dibêjime wan genca jî ew ê taqî nekirî ku taqî bikin dê hestê wan jî gelekê cêwaz têr bîtin. Dara zeytûnê jî me hilbijartiye ji ber ku dara a zeytûnê her çar werzan kesk e. Û caniyekê ji detin û emrê gelekî dirêj e. Çend grûp û çend qazima. İlyas were. Ariwan. Ez mamosta Xelat Liyas Mirad Xelat Baedrî me, berpirsê bingehê Laliş Tayê Baedrî me Werosa Rêveberê Amade Baedrî me. Rastî îroka ev karê ku me dîtî li devangê ca cihê serbilindiya me ye û cihê pêxweşhaliya me ye ku ruheka giyanekî xwebexşane li devangê ca peyda bibûn ku rabin û vî kariyê. Herosa. Spasiyeke germ arasteyî dezgehê Rewanga dikeyn ku vî karê pîroz rabûyn. Bi rastî eva karekî fer e, diviya berî vê gavê jî hatba kirin ev karê fer ew jî çandina dara ye li gorepana Baedrê bîreweriya. Hêviya me ew e ku grûpê ew dezgehê Rewanga ku wî berdewam li ser van kar û bizav û çalakiyên xwe ku gêncên me han bidin ku giyanê xwebexşiyê li dev wan peyda bibin. Wekî hûn zanin me evenê pêngavayekê me bi cî ne, me darê xwe çandin. Em dê no beref sedê ve çîn û dê dest pêngava duwêkên ku ew jî paqijkirina sedê ye. Heke yek ji we tiştek hebitin pêşniyarek tiştek bila bêjitin berî em biçîn. Temam e? Durist e? Kerem bikin. Werin. Getin, getin. Em dest pê nakin. Seyda me hindek mastaba diviyan. Mastabê rûniştinê. Ama teqrîben wekî bi çekê mastar, bi çekî dî mastar. Bes asinî bin hat tamam. Yani Zeni çawa di binê saba bit tamam ha. Binê saba û çimito key. Û piştî hingî dê wekî gotî danîne çimitoyê de. Seyda ez bêjim du meter û bilindî hema hincî bî tamam. Bas zeni çawa seyda hesaba hesaba çimitoyê jî bike bi çekî dî bilind çekî dî seyda. Şêstî bila deh bikevine çemandî de 50 safî mîne. Ê wisa baş e, wisa gelek baş e. Wisa gelek baş e. Firehî jî dê çend bitin? Manga erdê 50 firehî jî keyfa te. Xwedê Gelek e teqrîben. Na na ew gelek e, ew gelek e. Nîvê jî. Teqrîben an han. Ez bêm wisa gelek baş e. 55 bes. Ez bêm bes e wisa tamam. Ev 55. Dirîjaya wan çend metre? Du meter, du meter. Du meter dê têra çar nefera kin yan na? Çar nefer yani. A 50 santim bes. E tamam wisa gelek baş e tamam. Her 50 santim bes e, du meter bes. An han. Û Seyda tu zanî me şeş qit'e dibêne. Û çend wext dê pê ve çitin teqrîben? Du roja. Tamam. Tamam Seyda. Gelek memnun bi te. Aziz. Gelek memnun. Çav. Ez bim xoş xoş êdî me kir. Xoş bazar. Tamam. Em di navbera sedê ve çîn. Her kesek ji we dê kîsekî destî ke tamam e. Û di bêyî lapik şon nekin tamam çunku hemû tî dikin okey. Her gava elegê we tijî bû dideyîn hêk cî piştîngî beledî dê dê rakin tamam e? Tamam. Her sê xwe bikene êk ji binî de hata yere tamam e? Jack, tu û Steven digel cemaetê herine binî her enûke tamam e? Dilgeş tu û Lyas û Şeref û jî herine ser wan de dawasekê awa me bêtin tamam tamam e? Yala belava min dê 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 okey ka tamam Şeref. Me fer dît ku em vî cî paqij keyn seda Badrê hemê paqij keyn. Me boçî bendav hilbijart? Çunku bendav ciheke bi tiriya geştyaran seredan dikin û xelkê Badrê û gelek ji minteqên dorûber jî. Geşt kene Baedrê vî cihê bendavê. Demê em hatîne vê derê me dît gelekî ev derya pîs e û em hêvîdar in ji wan xelkê ku seredana vê rê dikin pîs nekin demê çin. Paqijî bihêlin. Û biparêzin. Û niha jî em di kar de em ê kar dikin ku sedê hemê paqij kein. Cemaetum xêratin dubare. Îro ka roja duya projê me ye. Em dê rabîn danan hindek mastaba li ser dame Baedrê. Bes berî em vî kareyanê bikin divêtin em rabîn dabînkirina xîzî û çimintoyê û tiştê pêdivî temam e. Fa em divêt hûn jî digel me tarîkar bin û teweqe'a şolekî bi çekê bi zehmet bikin tamam. Ku ez geleka keyfxweş im ku em li gel hevala hatîne ev vî cihî ku me karekê xwebexşî kiriye. Me destpêkê hindek dar çandin û paşê me ev ber sidê piçek paqij kir û me hinek cihê rûniştinê jî li vir danîn. Û ez geleka keyfxweş im ku em hatîne me karê xwe bexşî kiriye çunkî ev rêkê dete me bo nasîna hevalê nû û bo dem borînê li dev wan ku tiştekî ji dervey rotîniyên bikin. Ew kes in ku karê xwe bexşî encam didin ez bijim ku ew karekî gelekî baş encam didin çunkî ve wesa li têt ku ew kesên dî jî ev ê ku hinek kesên dî jî ku vî karî bikin. Da ku bi têr yanî em mifayê bigehîne komelgeha xwe bi van karên xwe bexşî. Û wek ez bijim ku ev mifayekî îdgehîn te em me jî ku em kesatiya xwe baştir lê bikin. Silav û rêz, navê min Zahîm Xelat e, ez qutabiyê Zankoa Zaxo me beşê endazyarî naft. Berî hingî me il bizav û çalakiyên dezgehê rewanga me trênî û me dît ku gelek ya aktîv e di van buwarên henê de. Piştî vê dumahiyê wan projeyê Lion Xwebexş wekî gotîn pêşkêş kirî bo genca. Em jî hindek genc û heval rabûyîn bi dirustkirina projekî û me projê xwe teqdîm kir bo dezgehê rewanga. Xoşbextane projê me hate wergirtin û projê me pêk dêtin ji sê pêngava. Pêngava êkê çandina dara bû. Piştî me muwafeqe ji bajirvaniya Beadrê wergirtî me cihê destnîşan kirî hola Beadrê ya bîreweriya bû. Me ev cihê henê destnîşan kir ji ber ku ev cihê henê bo xelkê Beadrê hemûyê bû û xelkek qesta vî cihî diketin li demê her bîreweriyek her çalakiyek li wê derê hebitin. Pêngava duê pêk hat ji paqijkirina Seda Beadrê. Seda Beadrê êkem cihê geşt û guzariyê Beadrê hemû yanî tenê ev cihê henê hey ji ber hindê me ev cihe kira hedefê xwe yan jî targetê xwe. Piştî paqijiyê pêngava sê ya me pêk dihêtin ji danana hindek mastabêt rûniştinê. Me ev pêngava sê me kira hedefê xwe ji ber ku li vê derê wekî min gotî ev cihê henê bi tenê geştî guzariye û xelkek tenê qesta vê derê diket lê çu cihên rûniştinê nebûn ji ber hindê me hindek mastabên rûniştinê dane da ku xelkek bo sirahetê bête vî cihê henê. Xwebexşên me jî hemî heval û genc in, pêk tên ji qutabiyên zankoyê, qutabiyên pola şeşê, ji her du regezan nêr û mê û hemî jî bi dilekî xweş yê tatîne ser vî karê henê û yanî gelek baş encam din. Spasiya we jî dikeyn hûn tarîkar mû digel me û dubare spasiya dezgehê rawendge dikeyn ji bo palpiştiya darayî yanî yeke bi rastî dezgehê rawendge nebe me neçiya projekê wisa bikeyn ku ev bayên melê me zaxtîn ev kujmê pareyê melê me zaxtîn. Spasiya we dikeyn. Ez dibînim karê xwebexşiyê bo her gencekî destpêka serkeftinê ye. Çunkî her kesek demê çitin karê xwebexşiyê diketin, demê karê xwebexşiyê diket dê bînit ke hez li ser çi be çi buwarî heye. Febrika karê xwebexşiyê di buwarên cuda cuda de dê hez û arezûyên xwe bînitin. Ji ber hindê jî hem dê komelgehê me berev pêş vetir çit, hem ew kese jî dê hez û arezûyê xwe bînitin.